Wer dema te xweş be. Bi rastî em kêfxweş bûn ku ev karwan piştî demekê gihaşte cê ku dihate xwestin bigihê wir. Germbûna xelkên ku ji bo we hatibû rêkirin ev alîkarî çawa bû, çawa nêzî van alîkariyan bûn? Dem baş. Yanî dixwazim bêjim ku di van kêliyan de hîn taliya alîkariyên têne daxistin û niha em ji me civîn şopand plana çilo parvekirina van alîkariya li ser wan gundên taybet ku zirarekî mezin dîtine di saetên çûyî de ekîba ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatî Serpiriştiya Heyva Sor ya Kurdî ev gundên ku zirar zêdetir dîtina hatine destnîşankirin. Bêguman gelek navê gunda ji ji vê ekîbê re hatin şiyandin. Di dawî de jî ew gundên ku zirarekî mezin yan jî windahiyên mezin, qurbaniyên mezin dane navê wan hate tesbîtkirin û ev selkên alîkariyê wê ji wan re werin belavkirin. Aras 6035 selik hatine wê werin amadekirin ku ji sê beşa pêk tê, him wê di nav de kelûpelê xwarinê hebin, amûrên paqijiyê û ard jî wê hebê yanî ji sê qelema Em rojkarê bêje pêk tê yan jî sê torbena torbeyek jê cûrerenga kelûpelê xwarinê di nav de hene yek jî amûrên paqijî ya dîtir jî ard. Wê jimarekî baş ji ard jî zêde bimêne dervê va 6035 selikan evna hinek li taybet li Baniyas firnan hene pêwîstiya wa ya acil ji bo Ard heye hin firne hene ku ev demeke ard negihaya wanakê bê xelkên wê herêmê bênan mane. Ev ard wê ji bo wan were şiyandin. Niha jî ekîbeke heyva sor û xwebexşên ê ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatî berê xwe di nava nîv saetê de ber bi baje ji Ceblê ber bi Laziqiyê ve diçin da ku jimarek jê alîkariyê bigihênin grûpek dîsa li wê dirê ji xwebexşan Li Latqiyê. Yani em dikarin bêjin di nava saetek û nîvê de îde dest pê dike alîkarî wê bê birêxistin birêkirin ber bi bajarê Latqiyê û hêdî hêdî bajarokên dîtir gundê dîtir jî. Bêguman ev alîkarî heta niha kê gelek kes bi me re dikevine nava pêwendiyê de dilgermiyekî xurt heye, gelek hêvî heye. Me got xelk li vê derê gelek êşiya bûn û di encamê de jî rastî ev destekdayîna ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatî pir bi wate dibînin, gelek ji wan dibêjin dibe ku jimarekî biçûk ji kesên ku zirar dîtina ev yanî pêwîstiya wa pê heye ji xelkên beravê Ev alîkarî bigihê wana lê alîkariya manewî, alîkariya ku hatina we moralek da me, ew giha me tev dike, em tev de jî di rewşekî spasiyê de û di rewşekî ku em gelek bi hatina we kêfxweş in. Ev na her tê gotin bi kê re rastî em rastî kê tên vê yekê dibêjin ku hatina we tenê bes bû Lê rastiyeke dîtir jî heye ku xelkên vê herêmê gelek zirar dîtine, gelek ziyan dîtine. Pêwîst e ku saziyên mirovahî berê xwe bidin vê herêmê û destekê bidin wan. Belê Zîwer, hûn rastî ti kelema hatin heta hûn gihaştin wê de? Yani her çiqasî Yani tiştên ku hebûn her çiqasî ji aliyê Însiyatîfa Gel û Rêveberiya Xweser ve hatiye rêkirin lê ez dibînim tîmên heyva sor niha di dîmenê ku te ji me re rê kiribûn wan cilê xwe li xwe nakin. Rast in. Ha ev na me di saetên çûyî de di weşanê xwe yê dîtir de jî me anî ser ziman. Rastî ew mijara ku bere logoyê heyva sor nebe bere êlekên wa cilê wan ne li wa bin. Yanî wekî li gor pîvanên karê mirovahî wekî astengkirinekê tê hesibandin wekî nezelalbûyînekê yanî ev wekî rexneyekê li ser desthilatê tê girtin normal. Lê dîsa jî ev yek ji aliyê heyva sor ve ji xwe bi daxuyaniyekî fermî jî hebû. Ji aliyê heyva sor de ev yek nîşan dabû ku mijara me ne bi logo yan bê logo her kes dizane kî ev alîkarî şiyandiye û kî însiyatîf kiriye ya giring em destekê bidin gelê beravê evê ku ziyan dîtine. Ji bo hênakê ev mijar êdî hate derbaskirin niha. Daha zêdetir kar û xebat li ser wê yekê tê kirin. Ev gundin hene gelek êşiyana taybet li Baniyas li gundewarên em bêjin Latqiyê ew gund tam bên tesbîtkirin û alîkarî bigihê wana kê ev jî yani tehediyeke rastî ev jî dibe ku hinek zehmetiyê xwe bin lê bi em bêjin dan û standinekî nerm û bi hewldanên pir cidî ku ev alîkarî bigihê kesên em bêjin musteheq Ev tê meşandin. Eras dixwazim tiştekî bêjim niha li ser sosyal medya hinek tiştêne belavkirin wekî wa valîkarî ketiye destê kesekî mueyen de yan jî dane desthilatê ev hemî nerast in. Ekîba ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatî bi xwe li ser vê yekê disekinê nav bi nav yanî 6035 nav wê werin tesbîtkirin wê du cara lê vegerek çêbibe yek dateyek heye ji aliyê çalakvanên vê derê de û bi alîkariya bijin ofîsa karûbarê civakî hatiye amadekirin ji bo ku ev na tekez bibe ku kesên li her gundê ku bêne tesbîtkirin musteheq in wê careke dî lêvegerek çêbê bi muxtarên gunda re jî ew nav werin nîqaşkirin da ku tekezî çêbibe li ser esasê ku ev nav du cara li ji du aliyên cuda hatine erêkirin ev musteheq in ser wî esasî wê ev alî karî ê belavkirin bê ku ji kesekî re yan jî saziyekê re ev însiyatîf were hiştin. Belê gelekî spas li ser vê zelalkirina han nûçegihanê me Zîwer Şêxo tu bawekî zindî li gel me hazir bû tevlî bernameyê bû. Gelekî spas.